نهاجی تماشاوان هێژا هەسەدێ di rojava Kurdan di rojava Sûrî de ye. Ez ê îro hinekî behsa hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bikim ku dibe beşekî gelekî girîng ji Wezareta Berevaniya Sûrî û ji Artêşa Sûrî. Hejmarên şervanên Hesedê 100,000 kes in. Hêza sereke YPG ye. Yani Yekîneyên Parastina Gel. Hêza duyem YPJ ye. Yani Yekîneyên Parastina Jinê şervanên jin in. Piştre edî hêzên din tên. Meselen Sotoro heye hêzeke Suryanan e, Sanadîd heye hêzeke Şemeran e, Lîwa Şemal Demokratî heye û çend hêz û encûmenên din yên serbazî hene girêdayî Hesedê ne. Piştî şerê Kobanê li dijî Daişê yani sala 2014 hevpeymaniya navdewletî dî bi fermî alîkariya YPG û YPJ kir. Piştre jî Hesedê li ser daxwaza hevpeymaniya navdewletî hate damezrandin. Hêzên Sûriya Demokratîk yani Hesedê sala 2015 hatiye avakirin. Amerîka û NATO alîkariya wê dikin û Pentagon jî salane budçeyekê ji bo Hesedê vedqetîne. Yekem şerê mezin yê hêzên Sûriya Demokratîk li dijî Daişê li Şeddadê bû. Piştre edî Minbij hat, Reqa hat, Tabqa hat, Dêrezor hat, heta bi geleha dawiyê ya Daişê li Baxoz ew jî li ser destê hêzên Hesedê şikest. Fermandarê giştiyê Hesedê jî General Mazlûm Abdî ye. Niha ez ê ji were behs bikim bê wê çawa Hesedê, YPG û YPJ di nava Artêşa Sûrî de cih bigirin temaşevanên hêja. Fermandarê hêzên Sûriya Demokratîk Abu Emer Idlibî dibêje ji Rûdawê re got destpêkê ew ê bi sê firqeyên serbazî û bi çend lîwayên serbixwe di nava Artêşa Sûrî de cih bigirin. Lîwayek wê taybet be ji bo YPJ, lîwayek taybet be wê ji bo YAT. YAT çi ye? Yekîneyên antîterorê yani hêzeke gelekî bi quwet e li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûrî şerê terorê dike. Jê re dibêjin YAT yani Yekîneyên antîterorê. Wê YAT û hinek hêzên din yên hêzên Sûriya Demokratîk eger hate xwestin wê li seranserê Sûrî belav bibin û şerê Daişê û şerê terorê bikin. Ev guhertin hemû wê ji bo avakirina artêşeke nû ya Sûriyê çê bibe.